Belê Nalîn, silav li te û li temaşevanên Rûdaw be. Nalîn di dawiya heftiyê de ku sibe dest pê diketin li welatên Ewropî, zincîreyeke çalakiyan yên ku em agedar in dihêne encam dan. Sibe li Berlîna paytexte Elmanya ku di heman dem de weke baregayê Liqa Şeş ya Partî Demokratî Kurdistan li wê derê ye. Semînarek dihête sazkirin taybet dibîtin bi salyada damezrandina Partî Demokratî Kurdistan du sibe li Hamburg yanî li bajarê Kîl lê rêkxistinên Partî Demokratî Kurdistan in li sinûrê navça Hamburg jê re dihête gotin. Dîsan li wê derê çalakî hene li welatên din jî hene bi awayên cuda lê çalakiyeke navendî ji bo tevahiya Rêkxistinên Partî Demokratî Kurdistan li Ewropa nîne lê çalakiyên we berdewam hebûyne. Mêvanekî me heye ji bo îro ku kadirekî pêşkeftî yê Partî Demokratî Kurdistan e li Elmanya kak Segvan e. Kak Segvan em spasiya te dikin tu hazirî li gel me li stûdyoyê. Kak Segvan dixwazim pêşiyê ji ji rêkxistinên Partî Demokratî Kurdistan dest pê bikin her ji dema Mala Mistefa Barzanî wekî damezrênerê Partî Demokratî Kurdistan ve zû hez bi wê çendê kiribû ku pêwîst e li Ewropa nûnerekî şoreşê û yê Partî Demokratî Kurdistan hebîtin. Îsmet Şerîf Wanlî wê demê hatibû danan û destnîşan kirin. Ew qonaxê heta niha êdî kar û çalakiyên partî giraniya wê li ser çi ye? Zor spas pêşengiyê bo Rûdaw. Helkeftina 73 salî damezrandina Partiya Demokrata Kurdistan pîrozbayê xwe arasteyê cenabê Serokê Kêz Serkirdayetiya Partî dikin. Binemalê Serberzê Şehîda Kîn û tevaya rêxistinên Partî Kurdistanê ji derve. Giringiya rêxistina Partî Demokratî Kurdistan ji derve bi wê çendê tête kirin ku di demê şoreşên Kurdî dengê şoreşê zor belav nebûve, hêlên ragihandinê an yê peywendiya li gel dewletên Ewropî nebûyne ve, jimareka Kurda ji derve bûyne. Hezkirina serkirdayetiya şoreşê cenabê Barzaniyê Nemir bo hindê ku dengê me, dengê mezlûmiyeta miletê Kurd gihîte ji derve, Giringî pêdan bi rêkxistinê ji derve dikir. Ev rûke qonax ya bedil boy jimareka yekcara zor ya Kurda ji derve jîtin. Zêdetir li milyon û nîv ta du milyon Kurd her çar parçeyên Kurdistanê li welatên Ewropî jiyanê dibene serî. Di vê çendê de partî hizrê di hindê de dikete ve ku revendeka pês, lobiyekê pês durist biketin bo armancên serekiyên netewata Kurd ku partî ji bo wê armancê hatiye damezrandin. Ev xelke, ev revende, ev lobiye piştevaniya wan armancên stratejiyê miletê Kurd bikete ve. Rêxistinê partî bi şêweyekê giştî zor berbelav bûyne ve. Partî Demokratîk Kurdistan wekî di peyrewê navxweyê wê de hatiye ku leqek li Ewropayê hatiye danan, ew leq serperiştiya rêkxistinê partiyê diketin. Gorey hebûna xelkî li her mentiqekê lijna navçeyê hatine danan, rêkxiravê hatine danan, bingehê hatine danan. Te behsa liqa şeş kir ya Partî Demokratî Kurdistan li Elmanya zêdetirîn navçeyên wê hene. Yek ji pirsên gelekên girîng her çend rêkxistinê wê yên taybetî ne jî çima konferansên we bo demekê dirêj e nehatine encamdan? Pisyareka zor cihê xwe daye we bara bitir ji kewadirêt me û endamêt me daxwaza hindekên ku konferans bihêne kirin. Piştî Kongreyê Sêzdehê Partî Demokratî Kurdistanê li 2010ê li 2011 şandekê serkirdayetiya partî bi şexsê berpirsê mekteba nawendiya rêkxistinê di wî demî de berêz Cehfer Êmînkî li gel Endametiya du endamê Encûmena Serkirdayetiya Partî Berêz Kak Hêmin Hewramî û Berêz Beyan Samî Ebdurehman hatine Berlînê kombûneka firawana hate kirin ji bo hindê ku karê rêkxistinê li Ewropa bi şêweyekê modrên, bi şêweyekî bi guncî li gel waqeyê evro we rêkxistinê partî berev pêş bêxin. Bernameyekê Tukmen hazirbûna bara bi tirş kewadirê partî li derve kom bûn li Berlînê bo mavê du roja. Ew bername gelekê bi rêk û pêk bû lê pêşhatinê saha siyasî ya Kurdistanê, şerê DAIŞ piştî hingê prosa referandomê we şerê dijî referandomê ku. 16 Oktober dîvra hatiye kirin. Ew pêşhatiyên siyasî welê kir ku ev bernamice nehête cêbecêkirin. Kak Sekvan, di hilbijartinên Perlemanê Iraqê de ku Revenda Kurdistanî mafê dengdanê hebû, li gorî ew ê rûmalên Rûdaw bû dikirin, partî di hilbijartinên du mahiyê jî de di rêzbendiya êkê de dihat li ser astê partên Kurdistanî. Li gorî vê hêz û senga kadirên hewe heyn, endamên hewe heyn, hûn şiyayne jî peywendiyên xwe li gel rêkxirawên nehikûmiyên van welata bikin, partiyên siyasî dirust bikin, kar ji bo wê çendê bikin ku têkeliyên di navbera Kurd û van civakan de, Kurdistan û van welatan de baştir û berev pêş ve biçîtin. Bê guman partî bernamecekî gelek berfireh hebû bo hindê ku rêkxistina mala kurdî li derve biketeve ve peywendiya gel partên siyasî dirust biketin, gel komalê civaka medenî ya sivîl dirust biketin, li gel her kesekê kesayetiyê berniyaz dirust biketeve. Wekî te îşaret pê dayî rêkxistina partî ser astê Iraqê pila êkê bi dest xwe ve înabû li axir hilbijartin ku em bi qayîmekê bûn û her çar hilbijartinê di proseyê Encûmenê Niştîmaniyê Iraqê di wextê Tehalufa Kurdistanî de ya êkê bûye wextê em wek Partî Demokratîk Kurdistan jî bi 2018 me pila êkê ser astê Iraqê bi dest ve înabe. Ev e wê çendê didetin ku partî rêkxistineka berfireh ya mukum ya hey we ev e jî bi wê çendê zivrî te ve ku kadirekê dilsoz me ye hey we qiyada me astê leqa şeş baweriyeka mukim ya bi kewadirêt xwe hey we ew kewadir jî bo agedariya cenabê te û hemî bînera xwe bexş e. Kadirê Partî Demokratîk Kurdistan ji derve xwe bexş şûn ketin sinorekê êkcar zor berfireh e. Çimku çend welata bi xwe vedigirî te ve. Di vê rê de em kar dikin, belê wekî cenabê te îşaret pê kirî, bo dirustkirina peywendiya li gel partên siyasî û li gel komalê civakê medenî û bernamecek me ye hey. Eger hat û kongirê çardehê partî hate bestin, em dê pêşkêş bikin bo serkirdayetî bo kongireyê ku Peyrewekê navxweyî an mulheqekê peyrewî bo rêkxistinê ji derve bihête danan bo hindê ku tanzîma van elaqata bikete navbeyna me wek Kurd we komelê civaka sivîl û partiyên siyasî ji derve. Kak Sekvan, li Kurdistanê rewşeke cuda heye ji revenda Kurdistanî li derve. Li Kurdistanê Perlemanê Kurdistanê heye, dirustkirina hikûmetê heye, encûmenên bajirvaniya hene ku ev partiye rikaberiyê dikin. Li ser destveînana dengan li vê li vê derê evan revenda Kurdistanî û endamên we we bi xwe we mafê dengdanê di van hilbijartinan de niye nîne. Vê gavê giraniya karê hewa weke rêkxistinên Partî Demokratîk Kurdistan li derve li ser çi astekî ne? Zêdetir kar ji bo civaka vê derê bikin, ji zêdetir ji bo civaka Kurdistanî li Kurdistanê bikin yan jî ji bo civaka Kurdî revenda Kurdî li vêrê bihête kirin ku hinek ji wan nakokiyên Kurdistanê hene yan jî ew rikaberatiya heye li vêrê nîne. Partî Demokratîk Kurdistan wî çarçîveyê berxengê hizbatiyê derketî bi taybetî ji derve. Karê me bo hindê ye ku em mala Kurdî rêk bixîn û ji derve em hemî palpiştên doza Kurdî bîn her çar parçeyên Kurdistanê. Partî ser vê çendê şol ketibe nakokiyên Siyasî li Kurdistanê hebin, kartîkernê li ser me nakin vêrê. Me hewl daye ku bara pitir ji Kurdê me, Kurdê ku ev rûke me divêt nevêtin hezara siyê gencê me yê li vara ji dayik bûy, li vêrê yê mezin bûy, kiltorê van welata yê girtî, me divêt li van hemiya rêk bixîne ve, van hemiya welê bikeyne ve ku ku zimanê xwe, keltorê xwe, girêdana wî welatê wî ve girêdayî bîtin we dîsa jî hewl bededin ev gence îndîmacê, întegrasyonê li gel van mujtemaata diketin, me divêt nevê jiyaneka diya hilbijartî ku dê li van welata jî tin ku li vêrê bişêtin paldana me bo vê gencî, paldana me bo kurêt me, bo kesêt me li her çar parçêt Kurdistanê ew e îndîmacê li gel van komelgeha bikin. Nebine bedîlê yasa, dirustkirina grûpa çêkin, rêzgirtinê li yasayê di van welata bigirin û hewl bidin di warê siyasî de li gel partiyên siyasî yên Ewropî kar bikin, sibehî pilê berz dest xwe vebînin û hesta wan a netewatî jî bi welatê wan jî ve girêda bîtin, sibehî bişên piştevaniyeka siyasî bînin. Dîsan me dibêtin dîsa. Kesêk me dê gehiştine wê qonaxê ku projeyek biçîkê dest ve heyî yanî ev rû kel Ewropa tu şê bêjî hezarehan. Rêstorant, projeyekê biçîk, xelkê me hêdî hêdî xwe ser pê xwe digirîtin we kompanyayên mezin jî yê teng dê negehiştine wê qonaxê ku em şên bêjin tu mezin in tesîrên aboriyê van welatan dikene ve nebûyne we şehadadên mezin jî me yê teng, doktor me yê teng, mihamî me yê teng, mihendis me yê teng. Em hewl didin evan hemiya rêk bixîne ve bo hindê ku Diristkirina lobiyekî li paşerojê ev e hemî peywendiyeka muxim hebîtin piştevaniya qeziya xwe ya kurdî bikin li Kurdistanê. Kak Segvan, tu mahî pisyar bikim, Kurd li derve bi giştî û hîn jî wekî kadirên Partî Demokratî Kurdistan li Elmanya wekî nimûne şiyayne kar bo wê çendê bikin ku ev hêza mirovayetiya mezin a revenda kurdî li Elmanya heyî ku dibît zêdetirî milyonek û 200,000 kesa bîtin bişên bandorê li raya giştî bikin, dengên wan bihêne bihîstin, daxwazên wan bihêne guhdarîkirin. Ta vê lehzê em serîh bîn gelê ku do nexêr em neşiyayne vî xelkî bi kar bînin ku re'ya giştiya van welata bandor li ser siyaseta ji derve hebîte. Belê karê me dê berdewam bît bo hindê ku eve armanca me bîtin em bişên evê remendê lêk bêxîn, kom bikeyne ve we bandora wê hebîtin li ser civakê di van welata ku bişên her biryareka dijî Me bîtin wek Kurdistan li welatek me ev xelkê bişêtin evê re'yê biguhorîtin. Heta nuke karê me ji bo hindê ye û armanca me jî ew e, tumuha me jî ew e. Lê heta nuke em şayne vê xelkî van milyonek û 200 kesa rêk bixîn vî şive nexêr me nêkin. Min got pisyara dimayê li tiştekî dî hate ez ram kak Sekvan. Te behsa projeyê kir ku daxwazên hewe jî ew in ku ev ev revenda kurdî bête rêkxistin. Di Perlemanê Kurdistanê de lijneyeke taybetî heye bi revenda Kurdistanî ye. We çi projeyên konkret hene ji bo ew ê lijneyê bi taybetî jî ku serokê lijnê bi xwe jî ji Partî Demokratî Kurdistan e eger ez xelet nebim Rêbwar Babkeyî ye. Belê. Ta no keme çi proje pêşkêş nekirîne. Li berî xola berê jî ya perlemanê lijnek hebû bo hindê ku serperiştiya revenda Kurd biketin. Çi karekê konkretî nehate kirin. Ew peywendî wan nehatîne dirustkirin. Yanî navbeyna me û Perlemanê Kurdistanê. Em daxwazê dikeyn ji Perlemanê Kurdistanê ev lişne ektîv bibîtin, seredana vêrê bikene ber gel komalêt kurdî, li gel ehzabên siyasî, gel kesayetiya rî nexwarê, maf û ergêt me wek revenda kurdî li Perlemanê Kurdistanê bêne diyarkirin. Gelek spas ya te dikim. Zor zor spas. Gelek spas. Nalîn ji Düsseldorf vedigerîne ve Hewlêrê. Gelekî spas Zinar ji bo te û mêvanê te ji stûdya me ya.